Mumeyezê çend. Hat sala derbasbûyî ziyareta Rêber. Rojnamevan Mizgîn Gorsê, Ez weke ez jinekê ku îro di vê kongreyê de hazir dibim, bêguman ez vê ev kongreya pêncemîn ku li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyeyê tê lidarxistin li hemû jinên rojnamevan pîroz dikim. Hem jin hem de jî weke xebatkarên giştî ji ber rastî jî îro mirov dikare bêje ku weke Yekîtiya Ragihandina Azad karîbû heta asteke mezin bibe sîwan. Bibe cihê ku her kes çi jin dibe çi xur dibe lê vegere ku diriya wê re karibe mafê ku weke rojnamevan jê tê xwestin pêk bîne ye. Di vê alî de helbete gelek nirxandin di vê kongreyê de hatin kirin, gelek pişniyar hebûn. Di encam de bi giştî jî mirov dikare bêje ku diriya beşdarvanên heyî ku li vê derê hazir bûn, mirov dikare bêje ku îro rastî jî weke Yekîtiya Ragihandina Azad karîbû heta asteke mezin Bibe dengê van rojnamevanan ku diriya wê re karibin hin mafên xwe bi dest bixin, kesên ku carinan zirar dibînin, kesên ku meseln em bêjin di asta ku tê xwestin de xebatên wan weke ku tê xwestin nayên meşandin, bêwijdanî carinan derdikeve, karên ku dûrî wijdana mirov, kesên ev rojnamevanên ku vê karî didine meşandin rastî jî ragihandina azad, yekîtiya ragihandina azad hewl dide heta astekê ku bibe cihê çareseriyê ji bo van rojnamevanan. Û bi taybet jî weke jin îro beşdarbûna van di vê derê de rastî jî gelekî balkêş bû, cihê şanazî û cihê pîrozbayê ku tê wetaya heta asteke mezin karîbûn di di karê ragihandinê de bi giştî di meslekê wan de weke em bêjin hevsengiyeke, teawuneke di navbera Hem Yekîtiya Ragihandina Azad de û hem de jî weke rojnamevanên jin hebin. Navê min Rapên, Rêveberiya Radyoya Urkê ji bajarê Amûdê. Bi rastî kongrê ku niha em lê hazir bûne, Kongrê Ragihandina Azad. Karê ku tê di du sala de hat kirin were nirxandin. Bêguman ji xwe rojnamevan ê herî zêde rastî gelek cureyên zehmetiya di vê demê tên. Bi taybetî piştî êrîşê dewleta Tirkiyê li ser Serê Kaniyê û Girê Spî di nehê Cotmeha 2019 de ku di encama yê de gelek rojnamevanan gihaştin asta şehadetê, gelek rojnamevan birîndar bûn, gelek rojnamevan jî rastî dîlgirtinê jî hatin. Ji xwe wekî rojnamevan û karê rojnamevanan li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyeyê tev de erka me ew ku rastî li ku derê bi were şopandin, were derxistin. Eynka civakê ya rastî ji xwe rojnamevan bi taybetî jinên rojnamevan ku wekî kesayeta jin di şexsê jin de jinê cihê xwe di tevahiya qada digirt, qadê siyasî, leşkerî, aborî, diplomasî niha jin li milekî çek di dest de ye şer dike li milekî jî Bi kamîreya xwe, bi qelema xwe di nava jiyanê de şopdariya rastiyê dike. Wekû rojnamevanên jin me berê xwe da Serêkaniyê, me berê xwe da Efrînê di demên ku mertalê zindî êrîşên hovane li wê deverê dikirin û her wekî din jî niha wekî rojnamevanên jin hêviya me ew e ku ji bo rojnamevanên jin karekî baş, karekî serkeftî Di nava rojnamegeriya jin ji xwe her kes dizane herî zêde ku jin bi wijdanekî pilebilind kar dike. Lewra em dixwazin wek jin ku em xwedî kar û xebat û tekoşîneke mezin bin û erka ku hatî ser milê me baweriya civaka me, baweriya jinê ku niha bi hezaran di nava tundiyê îşkencê de jiyan dikin. Baweriya ku dane me em jî li gorî wê baweriyê derkevin. Ji xwe rojnamegerî ne tiştekî ku em bêjin hêsan e lê dibe ku em gelek zehmetiyên di pêşerojê cî bibînin lê em jî di wê baweriyê de ne ku em ê karibin li ser milê xwe hilgirin û em ê karibin bi rastî jî şopdariya rastiyê li her derê bikin. Bêrîvan Xelîl ji endama Rojnameya Ronahî. Ji xwe îro em li vê salê wek civatbûnek hatî çêkirin. Ji bona çi? Meselen ji xwe di bin navê Kongra Pêncemîn a Ragihandina Yekîtiya Ragihandina Azad yanî ji navê wêna diyar dibe çiqas ki ragihandina azad li vê holê dibe, li vê herêmê dibe, çiqas ki heye, çiqas ki tune mirov kar vê binerxîne. Ji xwe tim meselen em dibêjin ragihandin ew şûrê ku destê xwe yanî meselen ew şûrê gilbirînê ketî ragihandin ê ku wêna şîfa bike yanî çi êşê milet be, çi êşê jinê be, çi êşê ku gil li ser erdê tên kirin ku em wêna çareseriyê jê re bibînin. Em giyana astekê meselen em bêjin li Bakur û Rojhilatê Sûrî esasek heye beş çiqaskî esas vî cî dadigire danagire. Em ana ketine wê nade. Mesela nîqaşê ana li vê dekê jî tên kirin. Belkî kêm kes lê hazir bûn, belkî çiqasî berhem wê em bêjin ew çandiniya ragihandinî ana me kiriye çiqaskî wek em bêjin semera wê na em ê bikişînin em ê rajê nêdê. Divê na di belkî ana kêm zêde nîqaş hatin kirin bes hêviyê me pir mezin heye. Gava gog ev erda gog xwîn lê hatî danîn ne meselen şervanên leşkerî tenê şervanên ragihandinê hene ne bi yek û ne di du û ne ses ya jî gog li vê dekê ciyê xwe girtiye em jî ana bibin bersiv ji vî tiştê hanê re. Li vî aliyê jî meselen me got şoreşek li vê dekê hatî lidarxistin şoreşa jinê ye. Di meselen di beşê ragihandinê jî dî jin çiqaskê xwe tê isbat kir çiqaskê meselen saziyê me hinek taybet ê jinê ne, saziyê ragihandinê taybet ê jinê ne û hin di ê giştî jî cihê xwe girtiye. Em piçkî behsa vêna bikin meselen jin di ragihandinê de meselen belkî cewik nih bû, kerîzmak nih bû xwe xist nava vê vî beşê hanê de. Bes li gorî wilo jî israr li cem hebû, îradak li cem hebû. Ez ê çiqaskî ev ragihandina gog min ez hatibûm iqsakirin jî, ez hatibûm windakirin jî, ev civaka gog min çilmisandibû, ev mêjiyê zikurînî ê gog timî li dijî min hatibû sekinandin, ez îro berxwedaniya vî tiştê hanê dikim. Em bêjin ji sedî çiqaskî jinî ev karê hanê bi cî anî, belkî heta astekê ya bi şêstî ew ji yanî ji 50 heta şêstî ev cî anî. Hîn zêdetir kar ji me tê xwestin, hîn zêdetir lêkolîn ji me tên xwestin. Ji ber ku çi meselen em jinên hatin ser hola ragihandinê me dît eno gelek tişt hene em jê dûr bûn, gelek tişt hebûn me nih nas kir. Em kî ne? Em wek jin hîn me wek jin wek kesayeta jin xwe nas nekiribû. Ji bo wilo jî ez dibêjim di roj û şevkê de ev tiştê hanê nayên çareserkirin, ev tiştê hanê nayên ser holê. Gelek zemen ji me re divê bes em tişkî dijî bêjin. Yanî heqî bazdana jinê ji vî alî de pir bilez be. Ji ber ku pir ne bilez be wê bimîne li paş. Çawa sike ev qasika sal em dibêjin jin ma li paş, jin ma çilmisandin, jin ketibû bin axê de meselen wek perdeyekê hatibû li ser wê girtin. Em wê zêdetir bi serê me dibê. Meselen em mînakê dibînin jî jinê ku dengê xwe derdixe çawa ev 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 kesên ku zihniyeta zikurî li cem wan tê çilmisandin mînak ku em bînin ziman. Meselen Emîne Am a yek hizba partiya pêşerojê meselen wek jinek siyasî wek naşitek siyasî rola xwe dilîst. Çima hat îstihdafkirin ew em bêjin çiqaskî wek di heqê wê nade meselen îdamek meydanî hat kirin ev ne hindik e mana tu çiqasî em bêjin ev suretê jinênî gok xweş derdikeve himberî wêna 100 qat ê gok şerê wêna dikin şerê jinê bi taybet dikin şerê dengê azad dikin ji bo wilo jî wek jin em heqa wek min got gavê me hîn zêdetir be gavên siyasî yek be gavê jinê du gav bin, sê gav bin, çar gav bin bigê ermancê ku ew hatî ana vê şoreşek hatî bi navê jinê ne hindik e ku bibêje şoreşa jinê em çiqasî karin ev fiilî bikin şoreşa jinê ne bes kenav tenê ke şeklî tenê. Wekî din serkeftinê ji wir dixwazim ji hemî kesê li vê dekê bi hêvînê ev berhemê ku ana îro ew ew pêlanê ana em deynî ber xwe di salê de em neyên dubara vî tiştî nekin em têkevin wê qada bes ji neyînî re, bes ji bêdengî re, bes ji ew girtibûna ragihandinê giştî re.